I hope everyone had a wonderful holiday weekend. سەرۆکی ئەمریکای دیار کرد گۆ چارچوڤەیە شەڕێ داعشێدا دێ پشتگیریە خۆش بۆ هێزن کوردی و تەواهەیە هێزن هەرێمی یەن دنیێن گۆن لە سووریە و عێراقی شەڕێ داعشێ دکن بدۆمینن و گوت داعش و هازوو بزوو نایە تونەکردن. سەرۆکی ئەمریکا باراک ئۆباما شەڤابووری گۆتارا خۆیان ساڵانە پێشکەش کرد. ئۆباما گۆتارا خۆدا هەری زێدە لەسەر شەڕێ تەرۆرێ و داعشێ ڕاوەستیە و بەحسا ڕەوشا داویە شەڕێ داعشێ کرد. ئۆباما دیار کرد گۆنەها 6 وڵاتên cîhanê bi hevra li dijî Daişê şer dikin û got Amerîka tucarî hêzin xwenaşîne Iraq û Sûriyê. Serokê Amerîkayê ragihand got dê di piştgirîkirina hêzên pêşmerge hêzên herêmî dinyê got li Sûriye û Iraqê şerê Daişê dikin berdewam bin û got heta niha zêdetirî 5,000 êrişên asmanî li dijî Daişê hatiye kirin û gelek mezneyên Daişê li şingal û deverên din hatine kuştin. û Daeş li Kirkûk û Tikrîtê paş de diçe û li bajarê Kobanê jî bi temamî hatiye ji nav birin. Li gorî serokê Amerîkayê Daişê wiha zû bi zû nayê tûnekirin ji ber got çekdarên wê rêxistinê xwe di nav sivîlan de vedişêrin. Lê êrişên hêzên hevpeyman li Sûriyê bi taybet li cihên goçavkaniyên darayiyên Daişê tê de hene dê bên zêde kirin. Barack Obama li ser rewşa hindiriya Sûriye û Iraqê jî axivî û got li Sûriyê dê hikûmeteke bê Beşar li Esed dê arîşan çareser bike. Li Iraqê divê hikûmeteke hevbeş û bi beşdariya Şîa, Kurd û Sunniyan ava bike û Amerîka jî dê piştgiriyê bike. Obama anî ziman got Daeş li nav Amerîkayê jî gefeke. Lê ew dê tedbîrên xwe bigirin û nehêlin Daeş şer veguhêze nav Amerîkayê. Obama bang li mezin û melayên İslamî jî kir li dijî Daişê rawestin û got şerê me ne li dijî İslamê ye, şerê me li dijî Daişê ye. Ji xwe piraniya kesên goj aliyê Daişê ve tên kuştin Müslümanin. Northern Syria, including the key city of Tal Abyad, denying ISIL a vital supply route to Raqqa, its base of operations in Syria. So these are reminders that ISIL's strategic weaknesses are real.